Cotkar wekî tevahiya welatiyên din hewl didin ku vî welatî li pêş bixin, lê divê ku ev kes alîkariyek ji wan re hebe ji aliyê dewletê. Mesrefên zîraî ew in cihê ku dikarin alîkariyê bi van kesan re bikin, lê divê em zanibin ev mesref xedemî ne bi tenê yan jî tîcarî ne. Li ser vê mijarê hevkara min Evîn Şêxmûs ev rapor ji we re amade kiriye. Di sala 1897 de mesrefa zîraî jî vebû. Hedefa wênî esasî jî ku alîkariyê bi xelkê re bike. Bes ew jî mesrefa ku van mesrefê din e, feyda wê heye, qurûdê wê hene, bes evaya xedematê wê jî hene. Û feyda mesrefa zîraî du cara di salê de ye. Yekê meha 12 li ser pembo dide û yekê meha heşta li ser genim dide. Nisba feyda wêna ne bêtirî heşt sedî de li ser qitaatê xas. Û ne bêtirî 700 de avaya jî ser qitaê teawunî. Me'rûf e di qitaê mesarifê zîraî de eno fêda wêna ne murekkeb e, fêda wêna sabit e. Jê re dibêjin el-faîde el-eqdîye. Teb'an zêde nabe lê tê nivîsandin ji çaxa ku lê tê seclandin û her şeş meha tê xwestin. Ji bo ku em bêtir li ser nas bikin em çûn cem mudîrê mesrefa zîraî li Amûdê û ji me re lemhak li ser vê mesrefê got. المصرف الزراعي تعاوني يخدم الفلاحين بال. Mesrefa zîraî mesrefek teawunî ye hedefa wê alîkariya felaha bike. Îsal me teqrîben du milyar serif kiriye li ser fatûrê genim û bê ku em deynê xwe jî jê rehjênê. Ev jî ji bo xatirê felaha ye û em tim dixwazin ku em alîkariya wana di çandina erdê wan jî bikin ji ber ku sihra mazotê Pir buha bûye û gelek firman jî ji me re tên ku em efokê li ser deynê va felaha derxin li ser deh sala teqrîben. Gelo vê mesrefê xwe ji me re da xuyanîkirin ino ev mesrefa alîkariyê ye ya jî a feydê ye? Birêz Elî Begarî ji me re da xuyanîkirin. Mesrefa zîraî mesrefek teawunî navê mesref zîraî teawunî çêbûna wê ji bo alîkariya felah bin çi muzarî bin alîkarî bi ji wan re. Ev mesref bi rastî xedemata baş dixedî. Mustelezemat el-întac em jê dibêjin ê tê qed. Mustelezemat ya wek bizrê, semadê, heta perena temwîl dikin ji bo pê cotê xwe bikin, pê mazotê ji xwe bikin, teslîha motorê xwe bikin. Ev alî giş bi rastî rengê alîkarî ji ber fawaidê wan ew fawaidê gelkî bi giran in. Ji bo xatirê ku em her tiştî ji we re bidin xuyanîkirin, me pirsî li ser van salê xerabî ku baran ti carî lê nedihat, gelo vê mesrefa han çilo fêda xwe distend? Tehsîlatê wan wilo bi suhulet û bi selaset tê yanî heta wexta ku mûsim nayê jî bîna xwe fireh dikin û diecînî bidûn fewaid murekkebe wek berê fewaid murekkebe hebû fêda fêdê distîne ew fewaidana lexw kirine ke bûne fewaid adî ye ew fewaid jê bêjin fewaidê qerdî adî nisba wê sabit dimîne zêdetir nabe lê bi du cara tehsîl dikin ji xêrî vê ya bi rastî gelek carî mûsimê me xerab hatin van salê dawî ji 2007 heya nika ji xêrî salkê tenê belkî kam stend jê pê tim ecîlandine bidûn erbah. Xedematên wan hebûn wek dibêjin meşarî sexîre wek malekê xeyatakê bû tiştên wek besît hebûn dan ey aîlî yanî çêrek dikirîn ji wan xelkê re çend pez dikirîn ji wan re ew tiştên çûçik bûna ewana wextekê dimeşiya anaka haliya sekinandin anaka. Gelek xelk bi hêvî ne ku ev mesref bêhtir alîkariya wan bike û mesarifê dijî berê xwe bide vê riya han.